Dem baş şagirtno hûn çawa ne? Warayî mamoste Aldar bi raşê bîrkarî waneya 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 me ya îro berdewamiya waneya me nî a do bû. Da waneya me dawî Dana me dawî û domedarî bû. Me di wê wareyê de me dawî stend. Em ê ana me berdewam bikin. Tewre tewreya dorpêçkirinê. Tewreya dorpêçkirinê. Heger sê fonksiyonên li cem me hebin, F û G û H. Pênasekirî bin di dî ji bilî A de pênasekirî bin û mercekî pêk bînin heger Fx di navbera Gx û Hx de be, heger dawiya dema ku x nêzî a dibe ji Gx re yeksanî dawiya ku x nêzî A ji HX û il be wê demê em karin bêjin dawiya x ginêzî A ji fx ew jî il. Em ê ana mînakekê bistînin. Mînak Mînaka yekê. Dawiya fonksiyona fx fonksiyona f rêgeza girêdana wê fx yeksanî x dam hevdanî kosayna yek belavî x. Em dizanin ku çiqasî Çiqasî di x ji rê ji bilî sifir be. Çima ji rê bilî sifir? Ji ber ji bo giparan nebe sifir. Em karin bêjin ku sayna yek belavî x di navbera kêmek yek de û zêdek yek de ye. Em ê hevdanî ji ber ku ji ber ku x ji r ji bilî sifirê em karin hevdanî hevdanî x dam bikin. Wê bi kêmek x dam di navbera x dam kosayna yek belavî x yek hevdan x dam dibe x dam. Dawiya dema ku x vê de mecbûr kirin bêjin cem em ê dawiya wê li cem sifir derxin. Dema ku x her nêzî sifir bibe kêmek x dam yeksa û yeksanî sifir be û dawiya ku x nêzî sifir bibe ji x dam re ew ji wê sifir be. Li gorî tewreya dorpêçkirinê dawiya em karin bêjin dawiya dem dawiya f dema ku x nêzî sifir dibe ew jî wê sifir bi me re derkeve. Anaka di tewreyê din hene. Ew jî tewreyê dorpêçkirinê ne. A diduwa ev a yekê bû. A diduwa divê heger F û G du fonksiyon bin F û G du fonksiyon bin û vî mercî ji me têk bîne Fx kêmî biçûktirîn yan jî yeksanî Gx be û dawiya dawiya Fx. Heger il be û dawiya gx heger in be wê demê em karin bêjin il ji im biçûktir e. Tewreya sisiya jî heye. A sisiya divê çi? Divê heger f û g du fonksiyon bin û mercekî pêk bînin f û g heger f û g du fonksiyon bin û pênasekirî bin di dî ji bilî a de û mercekî pêk bînin di g x biçûktirîn yan jî yeksanî f be. Dawiya gx her a ji gx gi derkeve zêdek bê dawî wê demê dawiya g dawiya f jî Bigurên dawiya f jî ew ji dire zêdek bê dawî. Yanî gê gê biçûk her zêdek bê dawî ê jê mestir dire zêdek bê dawî. Ev yek a di dua heye g f ji cî biçûktir be. Dawiya cî gi her kêmek bê dawî wê demê Dawiya F jî bi rê kêmek bê dawî. G a mezin here kêmek bê dawî, a biçûk ew jî bi rê kêmek bê dawî. Ana me mînaka ew stînin mînakekê. Mînak Heger f x f heger f fonksyonek be rêgeza girêdana wê f x yeksanî x kêmek kokdama x. Dawiya vê fonksiyonê dawiya vê fonksiyonê li cem zêdek bê dawî bibî. Dawiya vê fonksiyonê li cem zêdek bê dawî em ê bibînin. Em dizanin ku çiqasî x Pênasa pênasa vê fonksiyonê komika pênasa vê fonksiyonê ji sifir heta zêdek bê dawî. Em dibên di bin kokdamê de mezintirîn jî yan jî yeksanî sifir in. Em zanin ku çiqasî Çiqasî x ji sifir heta zêdek bê zawî wê demê kokdama x dam x kokdama x dam çi x em karin bên f x yeksanî Em ê x em ê bicih bikin kokdama x giş da. Kêmek x da. Em ê x da hevbeş derxin. Ev yek çû dimîne yek. Kêmek te yek bir qatê wê timî qatê wê yek e. Em karin li vê de bêjin kokdema x hevdanî kokdema x kêmek yek ji kê mestir e? Ji kokdema x kêmek yek mestir e. Ji ber ku em vana mesela mînakekê bêjin em bên ev şeşê hevdanî pênca Ji pênca mestir e. Wê demê em karin bêjin fx ji x kêmek yekê mestir e. Em ê vê tewreyê pêk bînin. Dema ku em ê dawiya ku x diçe zêdek bê dawî kokdama x kêmek yek Wê derkeve zêdek bê dawî. Ji ber ku dawiya kokdama x. Dema ku x diçe zêdek bê dawî, zêdek bê dawî. Em kêm yekê jî bikin û car dî zêdek bê dawî bidime. Wê demê li gorî tewreya dorpêçkirinê wê dawiya ku x her zêdek bê dawî ji fx re ew ji wê derkeve zêdek bê dawî. Wilo em ê herin rewşên ana wê bi mar derbas bin em ê ca herin rewşên nediyar. Berî herin rewşên nediyar. Wane berî herin rewşên nediyar rahînan rahînan heyil ceme. Rûpela 16 ji mer dibêje heger f fonksyonek be rêgeza wê girêdanê 3x kêmek 4 be belavî x kêmek 1 be dawiya vê fonksiyonê Dawiya fonksiyonê li cem yekê kêmek yek sifir bibî. Em ê bên yekê. Em ê bên yekê bicih bikin. Di fonksiyona f de. Wê bibe sê Em ê ji dêvla x em ê yekê bicih bikin. Kêmek çar, yek kêmek yek. Sisê hevdan yekê sisêyî. Kêmek çar, yek hevdan yekê dibe sifir. Sê kêmekî çar, ta gidê jimare ceme hebin em a û ne hêman hemaya bin, em ê hêmaya mezin datînin û em wan kêmî hev dikin. Li vê derce me derket hejmarek li ser li hejmarek belavî sifir. Gerek em nas bikin gerek em nas bikin hêmaya sifir. Em ê hêmaya wê nas bikin. Em ê x kêmek yek bikin sifir wê mar bibe x yeksanî yekê. Em ê tabloya xwe çêkin. Dema ku em ê tabloya xwe çêkin li cem yekê ev kêmek bê dawiyê ev zêdek bê dawî li cem yekê bû x kêmek yek li cem yekê bû sifir. Berî berî çareyê dijî hêmaya x e. Hêmaya x li vê de zêdek e. Û piştî çareyê heman hêmaya x e. Li vê de dema ku par dema ku paran bi mer bibe sifir Em hêmaya sifir ji rexê rastê dibin û rexê çepê bibin. Yani mê dawiyê ji aliyê rastê bibin û dawiyê ji aliyê çepê bibin. Dawiya dema ku x nêzî yekê ji aliyê rastê ve fx derkevî yeksan. Ji aliyê rastê de yani ji aliyê vî alî de. Çi hêmaya wê ye? Zêdek e. Wê bibe kêmek yek belavî sifir hêmaya sifir li vê de çi zêdek e. Kêmek yek ser derkev kêmek bê dawî. Em dên dema ku x bi nirxên biçûktir yani. Hêmaya wê ev dema a mezin bû. Ev a biçûçik hêmaya wê çi? Kêmek e. Wê bi kêmek yek sifra negatîf. Wê derkeve zêdek bê dawî. Em ê berdewam bikin. Em ê cem yekê dît. Em ê cem kêmek yek. Dawiya x nêzî kêmek yek ji f x. Em ê bicih bikin ji dêvla x kêmek yek mêdin. Sisê kêmek yek kêmek çar. Ser kêmek yek kêmek yek. Sisê hevdanî kêmek yek bû kêmek sisê. Kêmek çar, kêmek yek, kêmek yek bû kêmek du du. Li vê de bibi kêmek heft. Ser kêmek di do. Em karin bêjin heft ser heft belavî di dua. Ji ber hêmaya kêmek û kêmek li jor bû li binî bû karin bi hevdu re sade bikin. Li cem ana li cem sifir em ê bên dawiya dema ku x nêzî sifir dibe ji f x re em ê bicih bikin ji dê em ê bicih bikin dêvla x em ê bikin sifir vêca sifir kêmek yek sê hevdanî sifir sifir kêmek çar sifir kêm sifir kêmek yek wê bibe kêmek çar ser kêmek yek dimîne bi me re çar. Ana rewşên nediyar. Rewşên nediyar çi ne? Rewşên nediyar we tifa û di rifa yazda de hinek ji wan birbûn. Zêdek bê dawî, kêmek bê dawî ev rewşek e. Rewşên dijî heye sifir hevdanî bê dawî. Heger zêdek be ya kêmek be tu muşkilê tune. Tu pirsgirêk tune. Bibûrê tu pirsgirêk tune. Ya jî bê dawî belavî bê dawî be yan jî sifir belavî sifir. Ev rewşên nediyar in. Wel ku dîtin vana çi ne rewşên nediyar in. Di rewşên nediyar bi mer derbas bûn. Heger rewşên nediyar bi mer derbas bûn em ê çawa wan rakin? Bi di awaya meroka wan rakin. Bi derxistina faktorên hevbeş yan jî dema ku kokdam hebe yek û yek û ana me ana me mînakekê bidin. Mînak heger f fonksiyon be rêgeza girêdana wê f x bi yeksanî X kêmekî kokdama X. Em dizanin ku dawiya em ê dawiya wê cem zêdek bê dawî bibînin. Em dizanin ku dawiya fonksiyon dawiya X dema ku X nêzî zêdek bê dawî dibe dibe zêdek bê dawî û dawiya fonksiyonê dawiya kokdama x dema ku x nêzî zêdek zêdek bê dawî ew jî zêdek bê dawî wê demê wê rewşek nediyar bi mar derkeve dema ku em bên dawiya fonksiyona f girêgeza fx bi dema ku x nêzî zêdek bê dawî wê demê mar derkev zêdek bê dawî kêmek bê dawî. Em karin bên rewşek nediyar. Em ê wê çilo rakin? Em ê x hevbeş derxin. Ji bo rakirina wê em ê x faktorek hevbeş derxin. Wê bi yek kêmek kokdama x li ser belavî x yek dibe. Kokdama x belavî x dibe yek li ser kokdama x. Em karin li vê de bêjin yek belavî kokdama x. Me çilo dikir ji bo ku em kokdamê ji Ji para rajênê mê hevdanî kokdama x bikin û belavî kokdama x bikin. Mar bibe yek hevdanî kokdama x bi kokdama x. Kokdama x hevdanî kokdama x bi mar dibe x. Yani kok, kokdama x li ser x nefsa wê dibe bi marê yek li ser kokdama x. Ana mê dawiya bibin dawiya fonksiyonê bibin af rêgeza fx be cem zêdek bê dawî. Dawiya. Dawiya x dema ku x dir zêdek bê dawî dibi zêdek bê dawî. Yek wek xwe dimîne. Yek li yek belavî kokdama x dema ku x dir zêdek bê dawî dibe sıfır. Zêdek bê dawî hevdanî yekê dimîne zêdek bê dawî. Ev rewşek bû. Em herin rewşek de. Dema ku kokdan hebe heger f f fonksyonek be rêgeza wê fx be vî awayî be a x dam zêdekî bî û derve dervî kokdamê em bên c x du rêbaz li cem me hene li vê de tema ku du rêbaz li cem me di c dam yeksanî a be Em ê par û hevdanî hevjimêr bikin. Û dema ku sî dam ne yeksanî a be, em ê hevbeş derxin. Em ê x dam dibin kokdamê hevbeş derxin. Em ê her yek mînakekê li ser wan bidin ji bo ku şagirtê me fêm hûn fêm bikin. Heger mînak Heger f fonksyonek be rêgeza wê girêdanî fx yeksanî kokdama 4x dam zêdekî yekê Kêmekî di do x. Dawiya vê fonksiyonê li cem zêdek bê dawî bibî. Em dibînin ku dema em bên dawiya wê derxin li cem zêdek bê dawî Em dema ge em bicih bikin wê derkev zêdek bê dawî kêmek bê dawî. Ev rewşek ne diyar e. Me ji wer got heger ana qatên em ê binerin. Qatê x çend e? Di do ye. Qatê x dan çend in? Çar e. Heger em qatên x Da, dam, dama qatê x bibin yeksanî qata x dam. Wê demê em ê par û em ê hevdan û par hevjimêr bikin. Ez ji bo rakirina wê em karin bêjin 4x dam zêdek yek kêmekî 2x û 4x Kokdama hevjimêra wê çi bes em hêmaya ortê diguherin. Çarek dam zêdek yek zêdek di do x. Ceme bû. Ceme rêgezek heye. Kokdama A ti kêmekî bî bike û kokdama A zêdek bî be wê bi me re bibe. A wê kokdama A dam kêmek bî dam. Kokdama A dam çend e? Ay kêmek bî dam. Wê wilo bibe. Ev jî bi me re heye. Ji bo kokdema 4x dam zêdek yek wê bibe wê bibe em dam bikin wê bibe 4x dam zêdek yek kêmek dama 2x wê bibe 4x dam Belavî 4x dam zêdek yek zêdekî dx. Em karin sade bikin bi hev re 4x dam kêmek 4x dam û zêdek 4x dam wê bi hev re sade bibin. Dimînî yek belavî kokdama 4x dam zêdekî yekê zêdek dx. Em ê dawiya wan bibin. Li cem zêdek bi dema ku x zêdek yek. Kokdema 4x dam dema ku x zêdek dema ku x nêzî zêdek bê dawî dibîne dibe bê dawî. Zêdek dx dema ku x nêzî zêdek bê dawî bin ew jî bê dawî. Em karin deyn yek bê dawî zêdek bê dawî dibe bê dawî. Yek li ser bê dawî dibe sıfır. Ev rewşek mijwer e dema ku qatên dama qatê x yeksanî qata x dam be. Dema ku ne yeksan be em ê x em ê x dam di bin kokdamê de hevbeş derxînin. Mînakek din heger f fonksîyonek be rêgeza wê girêdanê fx yeksanî x da zêdek di dua kêmekî 3x. Dawiya dawiya vê fonksiyonê li cem zêdek bê dawî bibîn. Em dizanin ku em dawiya wê bibin cem zêdek bê dawî ji fx re wê derkeve car dê rewşek nediyar zêdek bê dawî kêmek bê dawî. Qatên x dam li vir çend e? Yek e. Qatê x çend e? Sisê ye. Em gi qatê x em bikin dam nabî yeksanî yekê. Wê demê em ê x dam hevbeş derxin. Rêgezek li cem me heye. Berî. Da x dam zêdek bîbe. Ji bo me x dam derxin bikin. X dam hevdanî Ew ki x dam hevdanî a zêdek b ser belavî x dam. X dam em X dam hevbeş derxin. X dam yek di dol ser X dam. Wek me got ji wir vê dem X dam dibin kokdamê hevbeş derxist. Me hevdanî kokdama X dam biçûma yek zêdekî di do belavî X dam kêmek sê X. Kokdama X dam li cem me kokdama X dam dibe qîme nirxê mutlaq ji X re. Bes dema ku gerek hûn Hûn cudahiyê di navbera du tişta de nas bikin. Kokdama X dam dibe nirxê mutlaq. Bes çikî de heye kokdama X giş dam be dibe X. Vê hûn cudahiyê di navbera van nas bikin. Ev wê bibe nirxê mutlaq ji X re. Wê sual bikin, wê ji xwe sual bikin, em ê nirxê ev nirxê mutlaq ê x, em ê çawa nas bikin x ya kêmek x be. Dema ku x nêzî zêdek bê dawî li rexê zêdek bê dawî be, wê kokdema x da wê x be. Û dema ku x nêzî kêmek bê dawî dibe, wê kokdema x da wê kêmek x be. Li vê de wê bibe x doz kêmek c. Em ê li vê de x hevbeş derxin. Vê de x hevbeş derxin. Wê kokdama vê dawî. F x Dawiya x dema ku x her zêdek bê dawî dibi zêdek bê dawî. Kevareka xwe bikin. Yek zêdek di do belavî x dam dema ku x diri zêdek bê dawî dibi sıfır. Kêmek sisya bi zêdek bê dawî yek kêmek sisya kokdama yekê yek e. Yek kêmek siya dibi kêmek di do. Kêmek di do hevdanî zêdek bê dawî wê bibe kêmek bê dawî. Em ji rewşekê ro xelas bûn. Rewşa. Rewşek nediyar em ê çawa rewşek nediyar yeka dijî ceme heye. Sê hebê çar in me yek bir ma sisê. Em ê rakirina rewşa nediyar bi awayê Bê dawî belavî bê dawî. Mînak heger f fonksîyon be rêgeza wê rêgeza wê girêdanê kokdama 4x dam zêdekî 5 belavî yek kêmek 3x dawiya vê fonksiyonê li cem kêmek bê dawî bibî. Dema em tên bi cih dikin X dema ku dire kêmek bê dawî ji f x re wê bi ma derkev zêdek bê dawî rewşek nediyar e. Bê dawî belavî bê dawî. Ji ber vê yekê ji bo ji bo rakirina wê em ê x dam di bin kokdamê hevbeş derxin. Me x dam derxist. Hevdanî wek me ji wer got me got 4 x dam zêdekî pêncay em x dam derxin hevdanî 4 wê xwe dimîne wê bi 5 ser x dam belavî yek kêmek sê x yeksanî kokdama x dam Dema ku x nêzî kêmek bê dayî bibe wê bibe kêmek x. Dibe kêmek x hevdanî 4 kokdama 4 zêdek 5 belavî x da. Li vê de dema ku em bêjin kokdama x da bibe kêmek bê dawî em ê bên x ji sifir biçûktir im karim lo jî bêjim. Yek kê bi ser belavî yek kêmekî 3x. Me di paran de me x hevbeş derxist. Ma yek li ser x kêmekî sisya. Em karin sade bikin x bi x re sade bikin wê bi me re bimîne kêmek kokdama 4 zêdek 5 li ser x da belavî yek belavî x kêmekî sisya. Em ê wilo em ê wilo dawiya wê bibin. Fonksiyon fonksiyona f rêgeza wê fx yeksanî kêmek kokdama 4 zêdek 5 belavî x da belavî yek li ser belavî yek belavî x kêmekî sisya. Em ê dawiya wê bibin dema em dawiya dibin kêmek wek xwe dimîne kokdama 4 wek xwe dimîne 5 li ser 5 belavî x da dema ku x nêzî kêmek bê dawî wê bibe sifir yek li ser x dema ku x nêzî bê dawî dibe dibe sifir wê bimîne kêmek kokdama çara di doye kêmek sisê dimîne kêmek sê kêmek di do ser kêmek sê dimîne di do ser sisya. Van di rewşên nediyar em ê dersa vê berdewam bikin û hûn bimînin kêf û xweşî.